Li devera Amediyê piştî çar rojan ji diyarnemana rojnamevan Şukrî Zeynedîn Rêkanî êvariya roja Pêncşembê termê wî li gundekê sinûrî ser bi nahiya Şêlazê ve hate dîtin. Ragihandina bizava Goran jî di ragihandinekî de amaje bi wê çendê kir ku wênegir û peyamnêrê wan hatiye tîrorkirin. Hevdem di du daxuyaniyên cuda de polîsên parêzgeha Duhokê amaje bi şînwarên guleyan li ser leşê wî dan û dîsan jî amaje bi birînekî li ser pê wî dan ku dibît giyanewerekê birîndar kiribît. Kesûkarên wî jî dibêjin qeza û qeder bûye û lê di heman dem de jî amaje bi wê çendê kirin ku 11 caran ji layê asayîşê ve hatiye gazîkirin û çendîn caran jî gefên kuştinê lê hatine kirin. Duma car ev hemî dîtinên cuda cuda bûyne cihê gumanê li cem xelkî û kesûkarên wî jî. Ragihandina bizava Goran jî dibêjît daxwaza îklaykirina keysa tîrorkirina Şukrî Rêkanî dikeyn. Berêzan bo dimahîk zanyarî li ser çawaniya giyanjidestdana rojnamevan Şukrî Rêkanî û wan zanyariyên ku li ser hatine wergirtin li nava Sûriyê me mêvandariya zorberêz Raîd Hêmin Silêman berpirsê ragihandina Rêveberiya Giştî ya Polîsên Parêzgeha Duhokê kiriye. Mamosta bi xêr bê bû stûdyoya Banî Sat. Wek di dengûbasê xwe de me amaje pê kirî boçûnên cuda cuda yanî hatine belavkirin hem li nav kes û karên wî hem renge du boçûnên du daxuyaniyên cuda ji layê polîsên parêzgeha Duhokê jî ve hatine dan. Yanî du mahîk zanyarî çi bûn li ser giyan ji destdana wî rojnamevanî? Belê em heskên li destpêkê hewalê we rast bikêne ve. Çar roj nebûyne, du roja piştî du roja berze bûyê hatîne hatîne agehdarkirin, polîs hatîne agehdarkirin û her wisa kes û karên wî jî hatîne agehdarkirin û berze nebûye çûye nêçîrê. Weko kes û karên wî jî dibêjin û malbata wî jî dibêjin çûye nêçîrê. Her wisa me du daxuyaniyên cuda jî nedayne. Li destpêkê berî ku laşê wî bihête dîtin me gotibû Li dîv gotinên ewî şahidê ku digel çoy ev du roje jî di ragihandinê de em behs jê dikeyn, ew şahidê digel çoy anku ew hevalê digel çoy, digel Şukirî çoy ku navê wî Mîrza Kero ye, emrê wî nêzîkî 70 sala ye, 65 saleke wisa, ewî bi xwe gotibû dengê çend telqeke hatibû, çend guleke hatibû, ew li dîv dengê gula çûye. Vîca di destpêkê hema de deme diyar kirin ew pêk ve çûbûne nêçîrê. Mîrza Kero digel ewî rojnamevanê rojnamevan Şukrî Zeynedînî pêk ve çûbûne aqarê gundê Bansira Bansira el devera Rêkaniya. El wêrê piştî ku ew dî mijîl bîtin Mîrza mijîl bîtin zodê nivêjî ketim dê çiketim. Hevalê wî Gotiye anku Şukrî gotiye ez dê rawim dîv dewsa berazî çim. Ewî hindî gotiye daxwaz jê kiriye. Ev dîv gotinê tu ne yanî. Me hajê nebûye em wêrê nebûyne. Tenê ew dî devane ew şahat hale. Gotî gote min ez dîv dewsa berazî çim. Got hindî min daxwaz jê kir dîv dewsa berazî neçe em ê hatîne neçîra kewa em nehatîne berazî. Gotî ewî înkar kir û li dîv dewsa berazî çû. Min jî nivêja xwe ya kirî piştî hingê dengê hindek gula hat piştî çûna wî bi demekî dengê hindek gula hatiye. Min jî êkser qesta cihê dengê gula ew cihê gule jî hatîn dengê gula jî hatî min qesta wê rê kiriye û piştî ku gehiştiye wê rê tu zanî çiya befre nuke nav devera rêkaniya jî devereka çiyayî ye. û di navbera sinorên Başûr û Bakurê Kurdistanê ye anku nêzîkî Tirkiye ye. Ew gundê Banesira nêzîkî welatê Tirkiye ye. Dijîtin heta ez gihiştime wê rê befr û baran bû û her wisa ew jî dan emir bûye. Heta gihiştiye cihê rîdanê dîtiye ku Şukrî ketiye erdî û xîna pê wî ve û giyanê xwe ji dest dê. Her wisa li wê veytirî wî berazekê kuştî li wê rê bûye. Ew bi xwe dîtiye û piştî kesûkarên wî jî seredana wêrê kirî kesûkarên wî jî vê dubat dikin û her wisa wêne jî bû girtîne ji ber ku em gel neçûbûn kesûkarê wî çûbûn birayê wî bû xwarzayê wî bû kesûkarên wî hevalet wî çûbûn laşê wî bînin laşê wî bînine ve ew bi xwe dîtibû ku berazek jî li wê ve wî bû. Ev ca me negotiye ku bi gulayê hatiye kuştin. Me tenê got li dîv gotinên wî dîdevanê wî şahat halê gotibû dengê hindek gula hatiye ez ji çûme wêrê min dîtî giyanê xwe ji dest daye. Ev ca berî ku laşê wî gehînte nojdariya dadî berî ku bigehîte Duhokê. Me hemiya tewequa wêrê dikir ku bi wa gula hatiye kuştin. Dengê hindek gula hatî. Me teweqe dikir ku Şukirî bi wa gula her Kilaşnikofa wî derketîne û xwe pê kuştiye. Belê demê gehiştiye nojdarê dadî, nojdarê dadî bû me diyar kir û çend nojdarek jî bûn, taybetmend bûn. Ji ber ku qeziye bi çekê hesas bû, me diviya ku bi dirisî bête teşxîskirin. Gotî Ev e cihê gula nîne. Yanî ev cihê li pişt çûkê wî nîne, çûkê wî li pişta wî dibêjinê kolof ez dibêjim. Ev nermekî heyl wêrê. Ewêrê zerbeka mezin vê ketibû. Tibi edlî de dibêjinê ciroh xeyr muntezîm e. Anku birînên nerêxistî, birînên li pirt pirtkirî yanî pirt pirtkirî bû û werî dawî qetand bû. Werî dawî ya xînê werî deka mezina hey qetand bû. Ji ber hindê nezîf bû çêbû bû giyanê xwe ji dest dabû. Ev ca ber hindê bû me diyar bû piştî ku diktorî gotî gula nehatiye kuştin a sewere gulê pê venînin û sab me jî diyar bû ku bi gulê nehatiye kuştin belku şidde xaricî ye her wisa tib'et li dibêjine şidde xaricî an ku givaştineka ji derve ye ev ca an hêrişa berazî bûye berî beraz guyênê xwe ji dest detin ewî guleyê berazî werkirin çi pê nevêtin beraz ihtimale nemir bîtin manê beraz wekî em dêjinê beraz beraz gule vê keftîne yanî e guleyê berazî ketîn berazê mirî berê dibîtin berî ku hevalê geyte ser laşê wî beraz nemir bîtin beraz berî bimrîtin hêriş kir bîte ser ewî xwe nêzîkî berazî kir bîtin ji ber û kes wêrê nebûye berî beraz bimrîtin berazî hêriş kir bîte ser ev ca şaxek lê daye Pencek lê daye devê xwe avêtiyê û li dîv gotinên birayê wî, birayekî wî bi xwe dibêjîtin, min dît xîn bi devê Barazî ve bû. Barazî kuştiye li wêrê û wênê wî jî kêt ya mobayla min de heye û her wisa me dabû hindek dezgahê te ragihandinê jî wênê wî belav bû û wênê wî Barazî pirex termê ne pirex ve eynî nêzîkî termê Şukirî bûye. Belê kakê min yanî nûjdaran ew birîne neşên ku bi diresî destnîşan ken sebeb çi bûye yanî tu wan bêjin fehsa de evêt ku hatine kirin. Belê ez xwe jî li wêrê bûm û efserên me jî li wêrê bûn. Gelek efserên Nehêlana Gunehbariyê û efserên Amêdiyê û yên Duhokê gelek li wêrê bûn. Em xwe jî çûne hindav û birêyê wî jî bi xwe dîtiye. Tu neşiyî destnîşan bikî, tu neşiyî bêjî ka ev e Şîndevê heywanekî ye an şînşaxê heywanekî ye an jî. Renge kesekî asayî neşêtin bes ev pişkinînên têne kirin yanî cîhazên wasa amîrên wasa nîne ku dest Ew şiyan diyar ken ew şiyan diyar ken ku ne cihê gulê ye. Ew şiyan diyar ken ku ne cihê gulê ye. Nike dê cihê destekê te hête birîn destekê min de hête birîn bo nimûne. Ew dibêjin aletekî tîjê hatiye birîn. Ew nabêjîtin bi şefrê ye an bi kêrkê ye an jî bi satorê ye bi çeqokê ye. Yanî tenê ew li tib edlî wisa ye dibêjtin bi aletekê tîşî hatiye birîn. Ev ji ew jî li tib edlî wisa diyar bûye dibêjit ev e cihê gulê nîne. Cihê zexteke xariciyê li ser bûy ya pirt pir kirî yanî pişt çokê wî li binî wekî min amaje pê kirî yê pirt pir kirî û werîdê wî yê qetandî egerê nezîfê diktorî gotiye egerê nezîfê giyanê xwe ji dest daye. Belê kakê min piştî derêxistina wî ji nojdarî dat dibêjin yanî nîva rê careke dî vegerandye ve bo nojdarî dat. Gelek jî dibêjin yanî hokar bo kesê negotîne. Hokarê vegerandina wî çi bûne? Ez wêrê bûm ez li wêrê bûm. Demê ku ji nojdarî nojdarên dadî xwe jê xilas kirî piştgirî ser laşê wî hatiye kirin wêne bo hatîne girtin. Tezbît kirî hemî berperê taybet da û ku wa formê taybet hene li nojdarê dadî hemî tijî kirî û xilas kirî kire îsafê da ku da bene cihê wî. Belê dibîtin 10 metreka jî dîr neket bîte misteşfê. Çiku berî em em hêjta li wêrê bûyn. Em bo kenarê ragihandinê taxiftîn me dît îsaf zivirî ve. Me gotî xêr bû me pisyar jê kir. Ji ber hindê zivrîbûn ku da sendîka rojnamevana jî daxwaz kiribû ew jî ku dîçûnê li dî babetê bikin sendîka rojnamevana şandekê wa hatibû Xoşnav Cemîl hatibû sêdeya Xoşnav û hindek kesên dî digel dabûn hatibûn dîvçûna babetê bikin ew jî ji ber ku rojnamevan bûye endam bûye sendîka wa da. Wo jî dîvçûnek bû dozê kiriye ji ber hindê zifrandin. Belê, berpirsê nivîsîngeha KNN bêjî di rêk me nede ku em bibînîn wekû peyamnêrê wan û wênegirê wan. Yanî mafê wan nebûye ku bibînin yan ku peyamnêrê wan bûye û di heman dem de wênegirê wan bûye. Kes û karên wî hemiya dîtiye. Birayên wî dîtiye, xwarzayê wî dîtiye, hevlingê wî gel me bû, bo xwe re dîtî. Lijna nûjdariya dîtî, efserên vekolînê dîtî. Ev ca eger me nîşa we daba vêt me nîşa hemî dezgehên diyar ragihandinê daba. Belê. Dirist an ne yanî tu ragihandinê de îhtîmala tu şarazatir bîş min belê eger tu tiştekî nîşa dezgeheke ragihandinê bidey divê bûyê dî jî bêjî anûke ez êvarî bo Rûdawê axaftîm wextê we daxwaz min kirî Ez bi we jî hatim. Yani nabîtin tu cudahiyê bike. Ev eger me nîşe we daba heqê te jî ke tu jî peyam nêrî tu jî te jî divêtin te wêne hebin te jî ev ca hinde tiştê teyn girêdayî vekolînê ne nabîtin hemî kes bizanin. Belê kakê min nûjdarî dat yanî wekî me pisyarkî nizam ka çend rast yani bêjin li Amêdiyê jî heye hûkar çi bûn ku li Amêdiyê Rawaneyê Duhokê kir yanî li Amêdiyê bûne hatiye kirin pişkinîn. Vîca nûjdarê dadê taybetmend tî li Duhokê heye. Yanî her rîdaneka kuştinê bîtin, rîdaneka ya mezin bîtin hejî yanî ku ku yekcar yanî ku re'ya am li ser vê rîdanê bûye. Hindek kenalên ragihandinê bi xeletî ve nûçe belav kiriye. Wisa diyar kiribû ku tîror e. Ev vîca ji ber hindê me viya bînne Duhokê û Û dibîtin ez nizanim min ageh jê nebûye ku nûjdarê dadî li Amêdiyê hebîtin. Belê. Yê Zaxo jî tîne vêrê, li Zaxo jî heye ji ber ku nûjdarên taybetmend hene berdewam wa nobedar hene li vêrê her rîdaneka kuştinêya mezin bîtin an rîdaneka sotinê bîtin, rîdaneka mezin bîtin îne dihokî. Belê kak min yanî zêdetir wek me di xeberê xwe jî de amaje pê kirî bêjin hindek guman renge li dev hindek xelkî dirust bibin. Lewra renge pitiriya pisyarên me jî ew pisyar bin yên ku li nava devê xelkî û li nav cadeyê de tê kirin. Pêştir xêzana wê bi xwe jî amaje pê kiriye ku 11 caran ji layê asayîşê ve hatiye gazîkirin û gefên kuştinê jî lê hatine kirin. Hîn wek polîsên parêzgeha Dihokê ta çend agehdar bûyne ku yan çend wî rojnamevanî hîn agehdar kirine ku gefên kuştinê li ser in yan çend caran hatiye gazîkirin, hokarên gazîkirina wî çi bûne? Belê ez berpirsê an ku rêveberê peywendî û ragihandina polîsên parêzgeha Dihokê me. Tişê tu tişê vê pirsyarê ji wî dezgehî bikî yê gazî kiriyê. Me bi xwe wekû polîs me çi cara gazî nekiriye û ez bawer nakim jî dezgehên dî. Merema min wekû polîs hîn çend agehdar in yan wî hîn agehdar nekirine ku metirsî çimku hîn jî dezgehekê emnî nebû parastina ser û malê welatiyan. Belê çi dez. Renge ev rûke metirsî li ser jiyana min hebîtin ta kelayan ku ez penayê bû bibim bo parastina jiyana xwe li dezgehên emnî. Dezgehên emnî jî polîs in. Ewî li dîv pêzayînên min ewî çi doze anku çi skala li ser çi layenekî qeyd nekiriye an ku nenivîsiye ku ew dî tehdîd lê hat bîte kirin an ku hat bîte gazîkirin an hat bîte êşandin. Heta nuke ewî skala li ser çi dezgeha û li ser çi mirova jî tomar nekiriye. Belê. Kake min gelek xelk bêjin yanî ew keysên berî ku rojnamevan Şukrî Rêkanî keysên dîtir hebûyne. Şilayê dezgehên emnî ve çi encamekê bêjîn bawerpêkirî yan dilxweşker bo xelkî ranegihandiye. Renge eve jî êk ji hokaran bît ku eve jî eger kesek bi hokarekê sirûştî jî giyanê xwe ji dest bibet bibîte cihê gumanê. Yanî eve ta çend rast e. Yanî aya eve nabîte hokarek ku welatiyan ta radeyekê bawerî sist bibîtin bi dezgehêt emnî ku eger encamekê dilxweşker. Bilakis xelkê me li parêzgeha Duhokê Ev ne axiftina min e, ev e gotinên xelkî ne, gotinên welatiyan e. Baweriyeke mukum dezgehê polîsa heye, asayîşê heye. Merema min zêdetir ji dîvçûnê nek parastina ser û malê welatiyan, yanî dîvçûn û gihiştina encamên rast. Zanî rîdanên kuştinê, rîdanên kuştinê sizayê wê edam e. Yanî kuştineka bi enqest bîtin sizayê wê edam e. Ev ca ev kesê kuştinê diketin ihtiyatê xwe werdigirîtin. Û hemî welata jî heye. Hemî rêdanê kuştinê nayêne aşkera kirin. Yanî li dev me zorbeya rêdanê kuştinê hatine aşkera kirin û bi kuj hatine destser kirin û ihtimale hatine sidaredan. Belê Xwe sada sad nîne yanî li hemî welata yê teyn bi sadan rêdanê kuştinê teyn rêdanê corajorê teyn hemî rêdan nayêne aşkere kirin. Ev ca li Duhokê jî me çi rêdan çi rêdanê kuştinê çi rêdan nemayîne bi kuştinê hatine aşkere kirin heta nûke. Bele. Tenê ew rîdana rojnamevanekî ku ew jî bi navê Wedat Hisên bû, heta neke aşkera nebûye û vekorîn li dêv li ser wê dozê ya berdewam e heta ku tawanbar dihêne aşkera kirin. Belê, eva rojnamevan Şikurî Rêkanê yanî wek ku kes û karên wî bêjin ku qeza û qeder bû. Yanî rîdanên vî şêweyî yanî vekolîna wê bi dumahî têtin yan dosyaya wê tête girtin? Nexêr, madem rîdana kuştinê ye doze nahête girtin. Ew xwe ev e bo dadwerê zivrîtin, dadwerê vekolînê zivrîtin. Belê doze û û qediya wî zî nahête girtin heta ku dadwerê vekolînê û dadgeh piştrast nebîtin ku rîdaneke sirûştî ye, dawên ji vî corî nayêne girtin heta ku dadwer biryarê nedetin. Biryara destê dadwerî de. Belê, hîn wek polîs ta çend piştrast bûne ku rîdaneke sirûştî bûye yan jî qeza û qeder bûye. Yanî hîn şiyo çendê piştrast bûne yan? Li vekolînê destpêkî wisa diyar dibîtin ku rîdaneke sirûştî ye û qeza û qeder e. Wekî dî ku me amaje pê kirî yanî ew cihê ku Şukirî û hevalê xwe Mîrza çûyînê cihekê dîredest e, cihekê muherrem e, ciheke ku kes neşêtin, qesta wê rê biket newêrîtin. Heta ku birê wî jî ez dibêjim we gotinê wî guh lê bûyne gotî demê em çûyîne termê wî yanî Qereqolên Tirkiya gelek top jî havitbûnê, gelek remî lê kiribû ji ber ku menteqeke muherrem e wekî me gotî kes neşê di seredana wê rê biketin ji ber ku hêzên PKK li wê rê ne berdewam topbaran dêde topbarankirin ji layê firokeyên Tirkiya ve. Belê zor berêz Raîd Hêmin Silêman berpirsê peywendî û ragihandina polîsên Tirkiyê zor spas bo hazirbûna te û van rûnkirinan. Serçawa. Gelek spas.